Niha jî zê bere xwe dime cem birêz Fuad Elîko endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye de ku em gotûbêjiyeke bêhtir li ser daxuyaniya Balwêzxaneya Amerîkî li Sûriyê bikin ku tê de ew nûçe ango nûçeya vekişana Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji Îtîlafê red kir û tekazî li ser kir û piştevaniya xwe ji bo daxuyaniya ENKS'ê de ku ew nûçe red kir. Mamoste Fuad Dembaş, Berî ku herme ser helwesta Amerîkî ji ber çi ev daxuyanî belav kir? Dixwazim tu wê çendê bidî xuyakirin ji ber çi ev nûçe hate belavkirin? Mebest jê çi bû? Armanc jê çi bû? Plana li dû wê ku xwestin vê nûçê belav bikin çi core planek bû? Silav û rêz li te û li temaşevanê hêja ya. Gelek spas. Bi rastî veya namak namak zelal bû yanî namak zelal bû ji gelek cîheta rişand yanî. Bi taybet ji kesêk em guftûgo bi wan re dikin. Ino Amerîka razî ye ji hebûna ENKS'ê di hundirê Îtîlafê de. Yanî ev name bi zelalî şandî. Ji dêvla Amerîka beyanekê derxe bi vî rengî, wexta gitê beyana ENKS'ê dixe malpera Wizareta Derve vê nameyê dişîne, nû ev tiştekî em pê re ne û mewqifekî durist e. Ev name gihaşt ciyê xwe yanî ji xeyrî nû nû tekîd dike ke nû ew dîayetê çêbûn esas jê tundî ye ji ber ev vayê ev beyan daxuyanî vayê zelal e û mewqifê her kesê ciyê hurmetê ye. Baweriya min ev e yanî. Baş e mamoste Fuad. Eger em vegerine piçikî berî daxuyaniya Amerîkî, pirsa min ew bû, mebest û armancên sereke ji belavbûna vê core nûçeyê ku behsa ENKS'ê dike û vekişana wê, çi planek li pişt vê nûçeyê û heta ku hate belavkirin? Mixabin yanî carna hinek ji ragihandinê tiştna çêdikin wek dibêje a a dilê xwe derdixin a gi dixwazin wek nerîna xwe yî kesatî hûn dizanin û gelek kes hene û bi taybetî ê dostê PYD'ê hene PYD jî Dostê wê jî dixwazin ene kesê ne di îtîlafê de be. Dixwaze en kesê li cem wan be ne zêde yanî. Fe a dilê xwe dibêjin bi rengekî bigihînin ragihandinê. Mixabin ew ragihandina rexin dibin li wê ragihandinê gi bêyî xwe biteebînin bi berpirsiyarekî ene kesê re biştexilin ma ev nûçe rast ya ne rast e ev daxistin. Te daxistina wê ji bo ku weke îsarakê bikin bi erebî dibêjin yanî di raya giştî de ino hinekî li bin guhê hevdû xist nabêna rast û ne rast û ji bo çi wilo ku yanî mewdûê mana ene kesê di hundirê îtîlafê de heta îro guft û gon nebûyî di danûstendina me û PYD'ê. Paşê madem gihîna guftûgo nebûye yanî bi çi rengî ew ê vaya dakeve îden wek divê sebiq yanî pêş pêşeroj be û divê vaya bê gotin û divê wilo jî bibe û ev lîstikek bi rastî erzan e ev karmendê ge ev kar kiriye. Baş e mamoste Fuad. Ez dixwazim ev te weke te da xuyakirin te got ku ji aliyê kes nabe hatiye kirin tişta dilê xwe dine xuyakirin. Lê ji rûyê siyasî ve gelo wê bandorê li danûstandinan bike navbera ENKS û PYD de ku bi seriya nihênîna danûstandina dûrî çavê ragihandinê. Lê corên va ragihandina ku derdikevine ji derve û va nûçeyên ne rast dûr ji rastiyê belav dibin Wê tu bandorekê li wa danûstandinên we bikê? Hûn dizanin yanî em danûstendina me bi PYD'ê re ew ê li ser hemî mijara be. Ew ê li ser mijarekî nesekine. Çi warê siyasî be, ê leşkerî be, ê îdarî be, ê aborî be, ê têkelî bi rikberiyê re be. Ez di wê baweriyê de me ew ê PYD'ê bixwaze vî mijarî têxe guftûgoyê yanî û ev belkî mafekî wan e yanî wek gelek ê me jî xal hene ji mafê me ye em têxin guftûgoyê. Ew belkî ew ji dibînin û ji heqê wan e û tu tu problem tune ye danûstendin li ser hemî mesaila çêbibe. Problem ew e ku danûstendin çênebe li ser va mesailê ê evanê giring yanî danûstendin bi ji di wek divê di doseya danûstendinê bi rikberiyê re, di doseya danûstendinê bi dewletê dorê re, di warê danûstendinê bi anîna pêşmerge, danûstendin di warê têkelî bi pkk re wê bi çi rengî be, ev giş dibên bê guftûgokirin. Divê em tişkî li paş xwe nehêlin. Û ême wek ENKSê me ji wan re jî gotiye û me ji Amerîkiya re jî gotiye. Ya em ê ser her tiştî bigihên hevdû ya ne hewcî em li ser tiştekî tenê îmze bikin û ê din em li paş xwe bihêlin, bikin problem û sibê dîsa em bê milet bêhêvî bikin û em ji ber hevdû rabin û em îja dîsa li ser hevdû biştexilin. Feqet baweriya min de mafê PYD'ê yê Wexta ku çi xala bixwaze dan û stendinê bike, divê bike û divê em bigihên nerînekê. Wilo bi vî rengî jî mafê me yê divê ku em hemî xalê ku em dibînin pirsgirêk in di pêşiya me de û di pêşerojê de wê bê pêşiya me, divê em li ser bigihên hevdû, ne em li ser bes guftûgo bikin, divê em bigihên hevdû. Baş e. Bê me wê ev mijar bê danûstendin. Baş e mamoste Fuad, zê veger me daxuyaniya Amerîkî. Hûrguliyên ku tê de. Em karin bêjin ku ev name sereke ye Koşka Spî ya Amerîkî ye. Li ser zarê wê nameyeke bo tevaya aliyên ku dijberatiya ENKS'ê dikin. Belê belê yanî eva ya bi zelalî ve ya ev name wexta cara wek te got cara yekê derdixe Amerîka dibêje ez bi vê nerînê re me. Û ez dibînim ENKSê li ciyê rast e û ev gotin ne ji îro dijmer hat gotin yanî berî çar meha berî em têkevin danûstandinê bi hevdû re dora serê salê bû ez dibêm belkî bi Jeffrey James Jeffrey re rûniştin çêbû ENKSê got hûn di ciyê rast de ne hûn Şekin ji rikberiya Sûrî vaya pêwist e hûn ne li danûstendinê bi rejîmê re li vaya em jî pê re ne, hûn ne bi wek dibe ev mîlîşyatê Îranî wan re û em jî pê re ne, hûn dijê irhabê ne em jî pê re ne. Di baweriya min de daxuyaniya ENKSê wextagî îro Wizareta Derve ya Amerîka û derdixe vê nerînê dibêje. Dibêje ene kesê li ciyê rast e. Mana ê din divê hinekî lêvegerekê ji xwe re çêkin. Em karin bi bêjin bi vê namê Mamoste Fuad Amerîka fişar jî li PYD'ê kir ku bêhtir tenazulê bike. Ango fişar li wa kir ku ji Qendîlê veqetê ku daxwaza herî serîkî ya Amerîka ye. Bila evaya îja mijarekî din e. Dixwazim deng bigihê PYD'ê jî û ekîd wê deng bigihê Amerîka jî. Di baweriya min de eger bixwazin lihevhatinek durist çêbibe, bi rêk û pêk be û bi bingeh be, du tişt gelekî pêwist in divê pêk bînin. Ne mesela îdara û kursiya û ê din bera waya ne ciyê xîlafê qet'en yanî ne problemê yanî wê çaxa gibi em gihaştin hevdu wê heyatek dîmoqratî çêbib ek belediyat bin çi bin wê întîxabat bin. Nuqtê herî giring divê pkk destê xwe ji nav Kurdê Sûrî derxe. Ev a herî giring e. Ya du da na bi zariyê me li derveyî sînor bin em bi hêzekê re bigihên hevdu û heft, şeş, 7000, 5000 bi jimar em nizanim ji pêşmerge dibê vegerin pêşmerge bin parastina bav û diyê xwe bikin. Ev her du xal pêk neyên çi peymana em bigihênê Heger ENKSê bê vana imze bike di baweriya min de wê xwe şaş bike û heger evana pêk neyên PYD qebûl neke tu peyman ew ê ciyê wê tune be ji ber sê peyman hatin bingavkirin ev her du xalana çareser nedibûn. Îro dibê bi zelalî û bi fireyî Em bi zelalî fireyî li ser vana bisekin û evaya bê dîtin. Em nikarin dan û stendinê bi tenzîma ke Kurdê Tirkî re bikin û bi Qendîlê re bikin. Divê va kesê me yî Kurdê Sûrî ê ge. Bi Qendîlê re ew ê dibîne Qendîl merceiya wan e û û di bin siya wan de kar dikin, xwe dibînin şaxek ji wan, li wê veya deynin ber çavê xwe sînor hene, her beşek xisûsiyeta wê heye û divê xwe ji pkk bidin alîkî û divê pêşmerge jî birayê wan in, divê bi hevdu re. Mamoste Fuad, yek ji mercên danûstandinê navbera ENKS û PYD de ku dûr be ji çavê ragihandinê. Eve demeke danûstandin dihatine encamdan. Lê ji ber çi di dema niha de ev nûçeyên dûr rast ji rastiyê arasteyî ENKS'ê hatine kirin? Em karin bêjin di vir de ku şerekî ragihandinê dest pê kir bes ne bi awayekî fermî. Eynen wilo ye. Eynen wilo ye yanî hinek kes hene zanin Heger bixwazin bi ENKS'ê re bigihên peymanek dirust, zanin divê bigihên kî de û ew naxwazin bigihên wê de. Û vay ez ji wan re a dawî dibêjim, em divê bigihên vêya. Divê PYD bê pkk be, divê Pêşmerge û û YPK bi hevdû re parastina miletê xwe bikin. Ez ji wan re dawî dibêjim, ne hewcî îja lê biftilin û wilo bikin û wilo bikin welleh em ê wilo bikin. Ev lîstikana lîstiknî dar davê nav nigê dan û stendinê. Di baweriya min de divê ev PYD û QSD li ser bisekinin, van denganana bisekinînin heger bixwazin em bi rengekî xweşik vê danûstendinê bikin. Yanî ev karê gi çêbû, ev hejma li ser ene kesê çêbû, ev derewanê gi çêbûn, yanî mixabin kê wek pirsa gan hate got di xizmeta kê de yî û ji bo çi yê. Ne ji bo gi ev danûstendin giş li bin guhê hevdû keve û karê me tune ew her yek derewekê bike û û daxil ragihandinê û ene kesî jî li dû wan beyanata derxê, gelo ev karê danûstendinê yî? Baweriya min de evana xwe şaş dikin. Ev naxwazin eslen em bigihêne ku ev naxwazin ji ber ku zanin ew ê bigihê qonaxek din. Û gelek lîstikê bi vî rengî çêbûnê yanî em tê digihêne. Baş e mamoste Fuad, ene kesê te got ku ne vale ji daxuyaniyan re bersiva we bide. Gelo wê bes bi rêya daxuyaniyan bersiva va tometên nerast bide yan jî rêkarên yasayî, qanûnî wê bigire ber di dema pêş de eger dubare bû karê bi vî rengî? Wella a herî pêwist divê warê qanûnî wexta ew cîheta ne ne cîhetek tenê van tişta derdixê yanî. Yanî tu nas dikî gelek nav bi navê nenas di fîsbokê de gelek van nûçeyê derewa derdixin. Bes wexta cîhetek zelal bi û vayê van nûçeyê şaşî derdixe, ev dibê têkev warê qanûnî û divê dawe jî rabe ji bo ge rê bê girtin. Wexta ge cîheta hatibe xuyakirin. Bes piraniya wan nayê xuyakirin. Te nerî daket wek dibê hundirê fîsbokê û bela bû û bû rayek am û îja em mecbûr dibin ke em nerînekê derxin em bên ev tiştê ge Tewasul wek dibe a civakî dan û stendinê dike Facebook esas jê xwe dike. Yanî ene kesê mecbûr dibe naxwaze ene kesê beyanata van mesailana derdixe bes tesîra xwe dike li şari'ê wexta îja ene kesê jî deyneke mana wê ew tiştê tê gotin li ene kesê rast e. Ne miştaqê beyanata ye ene kesê. Mixabin yanî ev kesanê gi dixwazin. Gotina te ji wan dezgehên ku nûçeyên ne rast û dûr ji rastiyê belav dikin. Gotina te weke serkirde siyasetmedarekî kurd tu jê re çi dibêjê yanî tu dixwaze ji wan re çi bêjê, çi rê bidê pêşiya we, çi rê bigirine ber da ku bandorê lê nêzîkbûna navbera ku biryar e çêbê navbera ENKSê û PYD-Dinekê û şerê ragihandinê rawestêne. Yanî bi rastî ev di di mijarê dawî de li wan vedigere. Yanî wexta ge nûçak û di do û sisê û derket û derew û derxistin û derew ew ragihandin, ew sentera ragihandinê ew bêqîmet dimîne. Ew wezna wê di nav milet de tê şikenandin. Ev tişt got û derew derket. Eva di got û derew derket. Xelkê baweriyê bikişînin ji wê cîheta gi van tiştana derdixe û ew ê tadêl xwe bikin. Rast e hinekî şewşerakê wek dibê çê dikin di di şer'a kurdî de lê ew şewşere mucered ene kesê beyanekê bi du xeta derdixe. Ew şewşere gişt tê vemirandin, lê li kê vedigere, li wî cîheta derxistiyê bi rengekî selbî vedigere ku van derewana ew ê bike li ENKS. Gelek spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîte Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya ku tê li gel min bûye gelek spas mamosta.